قبلهم كداني. Pêngava Bagera Cizîrê de şervanên Qesedê ji bo gundê Baxoz bigirin derketin operasyonê. Di encama operasyonê de gelek mayînê terora DAIŞ'ê hat bêbandorkirin. Gundê Baxoz ji aliyê şervanên Qesedê hat rizgarkirin. Di rojhilatê Firatê de terora DAIŞ'ê bi tekoşîna şervanên Qesedê êdî tune dibe.